Berstê me ku Liqê Herêma Kurdistanê ya Yekîtiya Xwendevana Ciwanên Demokratê Kurdistan Rojava me xwest em jî em alîkar û piştevan bin ji xwendevanê me re. Ji ber ji bo dagirtina aliye teqdîma zanko diriya formên zankonayê ve. Ji ber salên berê rastî eva taleba zehmetî didîtin ji bo dagirtina wênekê ke taybetî aliye dagirtina wênekê malûmatên ke tev bi zaravê soranî bû ku xwendina xwendevanê me taybetî êl kel kampa û heta li bajara jî zimanê erebî ye. Fe mişkile ji wara çê dibû nikarîbûn bi debit fireyê ku bixwazin li gor dilê xwe îxtiyar bikin ji ber ku diçûn senterê bi taybet ji wana bi dagirtinayeke ku tev de soranî bû astengî didîtin yan fire ne bi dilê wan e gidatin ya destnîşan kirin. Fewq û stafê me rastî me xwest em vê alîkariyê jî em ji wan re teqdîm bikin ku em karibin vê formê bi şeklekî akademî û li gor xwestekê tilaba û li gor muadelînekê fireyê xwe dagire ku dikare li zankoyê bi şeklekî baş û bi dilekî xweş ku fireyê ku bixwaze ji xwe re hilbijêre. Vê teqdîmkirinê ji Zankoyê Herêma Kurdistanê terîqê Zanko Onlinê terîqeke elektronî em ji wek Yekîtiya Xwendevanên Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava em bû du sal em formê tilawan dadigirin. Sîstem ji tilawan şerh dikin. Îsal sê cor sîstem li Kurdistanê hene. Sîstemê Zanko Onlinê ev sîstema bê pere teqdîm dike. Her wiha sîstemekî din hê sîstemê paralel e muwazî û sîstemê sê jî sîstemê êwaran ê mesaî ew jî her perane di wê derê teqdîm dike ew car em tilavan alî tilavan dikin ta xerbete yan tiştek ji wan çênebe bo hemî înşallah li camia li zankon wane wergirtin. Bi rastî ez îsal bakalorya bûm. Ez îsal bakalorya bûm me piştî me xilas kir me zehmetî dît û em çawa formê xwe dagirin ji ber teqedima camiata yan kulliyatan ya meheda fe Îttîhad Talebê xitwekî baş kir ji ber xatirê ra ciyayê Kurdistanê de û çawa xwe bisecilînin. Yê kampa me gelek hatin û kampa tê dora Hewlêrê hemî hatin. Em gelkî spasiya we dikin ji ber xatirê vê erkariya we. Rastî min xwest ez tercemê kuliyê bisecilînim, tercema îngilîzî. Kuliyê ji min nederket bes eleqile bezê me hat secilînim û keyfa min gelkî ji IT re jî tê zê IT jî secilînim.